Di bin dirûşmeya Bi rengên Rojava em ê nasnameya xwe xêz bikin, Desteya Çandê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hemahengiya Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê nehemîn Pêşangeha Rojava ya Hunera Şêwekariyê li dar xist. Di pêşangehê de şêwekarên piraniya kantonên Bakur û Rojhilatê Sûriyê amade bûn û tiştê ku geşbûna pêşangehê zêdetir kir, beşdarbûna zelal a şêwekarên ciwan di vê werzê de. Wekî her car, Rojava TV atmosfera vekirin û roja yekem a pêşangehê şopand û ji amadekaran bêtir agahdarî li ser pêşangehê wergirtin. Pêşangeh tê derxistin, beşdarbûna şêwekarên ên li Bakur Rojhilatê Sûriyê îsa jî beşdarê yanî ê beşdar bûne 68 şêwekar beşdarî vê pêşangehê bûne bi tabloyên gelekî xweş in. Bi rastî ew komîta nirxandinê jî heye. Ne hemû tablo tên yanî tevlî vê pêşangehê dibin. Yanî tabloyê neqandîne êge asta wan baş bin. Yanî ev pêşangeh jî bi rastî li derxistina wê em her sal derdixînin. Em dixwazin yanî ev şêwekarên me yê Bakur Rojhilatê Sûrî yanî bê naskirin bi hunera xwe yanî her kes nas bike ji ber ku şêwekarin gelekî yanî hêjan e bi rastî ser hinek jê ser asta navdewletî ne. Ev tablo jî yanî bi rastî her salê carekê bê derxistin ser vê asta hanê Bakur Rojhilatê Sûrî yanî wek giringiya yê bi rastî ji bo me gelekî giring e ji ber ku hewqa şêwekar em karibin wan himêz bikin hunderê vê pêşangehayê de karin van tabloyên xwe yanî pêşkêşî gel bikin. Şêwekarên beşdar kêfxweşiya xwe ji bo lidarxistina vê pêşangehê anîn ziman û ev gav wekî rêyek ber bi aşkerekirina behremendiya ciwanan anîn ziman. Pêşangeha îro a Rojava bi elwanê Rojava çêbûye. Ez gelkî nû spasiya wa dikim ji ber ku tişkî gelkî mezin e û gelek huner hatin pêşxistin. Lewha min behsa li ser zilma ku li jinê hatiye kirin ser folklorê kurdî ê berê min vegerand di dema aneka de. Ekterê wê nake nû jin ti carî nû nakeve her dem pêşketin bi xwe re çêdike û dewlemend e jin. Li gorî amarên Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê, 68 şêwekarên jin û mêr beşdarî pêşengeha îsal dibin û tê payîn ku pêşengeh heta nozdehê Hizêranê bidome.